bajarê Kobanê şoreşa Rojavayê Kurdistanê li vê derê dest pê kir. Şoreşa Rojavayê Kurdistan ku 19 Tîrmehê da ji Kobanê de dest pê kir, armancê xwe yî mezin hebûn ji ber ku li vê derê em bêjin dewleta ku li ser em bê netewekî xwe dida avakirin dewletên desthilatdar li vê derê gelê me di qirkirinê de hatibû derbas kirin û em bêjin sîstema heyî jî hemû gelên heyî û hemû netewên ku di em bêjin Rojava û Sûriyeyê de jiyan dikin ji mavê xwe em bêjin hatibûne qutkirin û hatibûne hilandin. Li ser vî esasî pêwîstî bi şoreşekê hebû ku sîstema heyî û hem jî em bêjin zihniyeta heyî were guherandin. Li ser vî esasî ku zihniyet û sîstema heyî were guherandin, pêwîstî bi şoreşekê hebû ku guherandinekê çê bike. Ew guherandin jî gerekî çê bike, gerek gel çê bike. Li ser vî esasî jî şoreşa 19 Tîrmehê bi pêsengtiya gelê me da li bajarê Kobanê dest pê kir û êdî derbasî merheleya guherandina ji halî zihniyet û sîstemê de bûn. Dema ku em bêjin şoreş çêbû, pir guherandinên mezin jî xwe re çêkirin yanî. Li hemberî sîstema heyî, li hemberî zihniyeta heyî ku pir em bêjin îradeya gel em bê hatibû em bêjin ji ortaya rakirin û em bêjin gel bi şeklekî ku nikanibû xwe bi rêve bibira, bi şeklekî ku çanda xwe hebûna xwe nikanibû îsbat bikira, hatibû helandin, hatibû em bêjin talankirin. Ser vî esasî gel bi wê em bêjin hêzê ku careke din îradeya xwe derxîne pêş, careke din hêza xwe derxîne pêş, gel bi wê hêzê bi vê şoreşê rabû.